Gezi bixwaji kolektifa jin sînemager didin meşandin. Dema destpêkê ev kolektif da avakirin armancê me ku ew bû em tevayî jinin ku xebatê sînema ra min ji dibe xebatê sînema didin meşandin ji bo yekîtîkê hevdûra bê avakirin ji bo bikarin hê baştir berhemê xwe şeklekî xweşik bidin meşandin û birêve bibin. Ji xwe niha jî mehrîcanekî tê lêdarxistin pêşengiya wê jî kolektifa Gezî dide çêkirin. Armanca me vê festîvalê jî dîsa jî berhemê ku ji aliyê jina de hatine çêkirin weke filîm kurte filîm dîsa çêrokê ku aliyê jina de hatî çêkirin. Vê mehrîcanê rastî jî em dixwazin bidin nîşandin. Ev mehrîcana ku were çêkirin mehrîcana yekemîn e yê Bakurê Sûriyê Rojavayê yê were derxistin. Armanca wê jî dîsa weke me got aliyê jina da jinin sînemager ê ku rastî ji kedekî û bedelê pir giran dane em vê mehrîcanê jî bidin nîşandin. Bêguman hezirtiyê wê ku ne niha em bêjin me dest pê kir û em niha rêve dibin beriyê salekî ji hezirtiyê vê festîvalê hate çêkirin. Lê coğrafyê ku niha em tê de jiyan dikin rastî jî dest neda êrişê ku hatî çêkirin dîsa qatliamê ku ser vir hatin meşandin ji bo wê jî zêde guncav nebû em vê rewşê de festîvalekî wisa bidin çêkirin. Ji bo wê jî niha dîsa hezirtiyê wê tên kirin jinin ku derhenerê ku telî vê festîvalê bibin berhemê xwe bidin nîşandin dawetname ji we re hatiye şandin. Ê ku bikare ew bi xwe werin tevlî bibin ê ku nekarin jî yê berhemê we werin em ê bidin nîşandan. Berhemê ku werin festîvalê bin nîşandan jî yê tevayî kantonê Bakurê Sûrî yê dîsa jî we kantona de jî were meşandin. Armanca me vê festîvalê ew e ku rastî jî em tevayî jin bi cîkê de bên gel hevdû em bikarin rastî jî vê festîvalê çêrokê ku aliyê jina de hatiye kîşandin rastî jî êşê ku aliyê jina de hatiye kîşandin. Em dixwazin bi hev re hem keyfxweşiyê û hem êşê ku me hevdûra kîşandiye em bi hevdûra derbas bikin. Dîsa jî vê festîvalê jî yê gelekî ciya jî ew panelê werin derxistin. Panelê me jî gêiştî mijarê wê girêdayî sînema be. Ev panelê dîsa aynı wextê de tevayî kantona were meşandin. Ji xwe dema ku barname gêştî ji zelal bibe yê ragihandinê re jî yê were barvekirin û belavkirinekê were çêkirin. Ji xwe niha reklamê wê dîsa jenerîkê tiştê wê hatin hezirkirin hatin belavkirin. Rastî jî em bi xwe hewelê ku jin vê xebatê re mijûl dibin û vê xebatê didin meşandin aliyê me de kelecanekî gelekî masine. Ji ber ku festîvalekî filîmê êjin yê navnetewî yê were lêdarxistin. Ji bo hezirtiyê niha başin heta astekî ji hezirtiyê ve hatine. Vê festîvalê ne tune filîmê ku aliyê derhenerê jin yê Kurd ve hatî çêkin yê bê nîşanda yê gelê dijî yanî û yê ji derve jî dîsa jî ê ku berhemê ku hatin çêkirin şert nîne li derhenerê Kurd bin. Me ji we re ji xwe dawetname şandiye wekî me destpêkê jî bû yê tevlîbûna xwe bidin çêkirin rastî jî em ê pir keyfxweş bibin. Aliyê jina da yê tevlîbûnekî bê çêkirin û em destekê her kesî jî dixwazin ji bo tevlîbûna xwe vê mehrîcanê bidin çêkirin û ev mehrîcan rastî jî bi vê wesîle ku tevayî yekîtiya aliyê jina da em gavekî kurtu bavêjin rastî jî vî welatî gelekî bedel dane jina pir êş kîşane. Em naxwazin ev tinê alîkî da bigirin yani em dixwazin netewin dij yani tevlîbûna xwe bidin çêkirin ji bo em bikarin serkeftinekî pir mezin vê mehrîcanê bidin çêkirin. Derhener weke me bu ê ku dikare berhemê ku destê we de heye ew bi xwe werin tevlî mehrîcanê bibin ji bo me baştir bibe yan lê berê hinekî cî hene dibe ku derfetê we zêde dest nede dikarin berhemê xwe me re bidin bişînin em vê mehrîcanê berhemê we tevlîbûna wê bidin çêkirin. Her em ê vir hilbijêrin kanî kîjekê ji bo mehrîcanê dibe kîjekî nabe گوری ویش خو آمدکاری ویژه هاتی چکرن. اف عالیه جنی کرد و تی ارگانیزه کردن تی چکرن. لیبلیم خازن پرانی نتوین دیجیتالی بونی که خو بده چکرن. یعنی جبویجی
Ali prani çeruki ko eşi ko Ali jina da hatta çekiren disaji ketkari sinema ejin ye kettane yani ev çeruk de be ev kurta film de be filme derece de be belgesel de be yani eko çekene herkes zikarı berheme kha tevlibona khabet çekiren yani herkes zamanı kha tevlibi başka jbu ve hazreti jina hatta gelen mehmu olatara olat ejder vera o Kurdistaniya ra mehmu deri davatname şandiye geleki cihacı berhem şqa gahane desteme o hey peywendiyê me berdewam dikine yani. Me got em neteva demokratik neha em xazin pêşengiya wê jî bikine. Herkes bi zimanê xwe tevlî bibe. Ji bo wê hazirtî were kirin. Ji bo me ziman nabe pirsgirêk yani. Em tişta dixwazin tevayî jin rastî ji eleqetbûnekî xurt bidin çêkirin. Em ji bo bikarin vê mehrîcana jin Bakurê Sûrê rastî ji em gavê hi xurttir. Em bikarin rastî berhemê hi xweştir bidin çêkirin. Ez bêjim em hemû destê xwe bidin hevdû em ê xurtir bikarin berhemê xurt û em ê bikarin rastî aliyê jina da tiştê ku tê jiyan kirin hem kêfxweşiya jina hem jî rastî jî ku eşê ku hatine jiyan kirin. Dibe ku pir însan nikarin bênin ser ziman lê em dîmenekî dikarin bênin ser ziman. Em çêrûkekî dikarin bênin ser ziman. Ez bêjim ev weke jinin sînemager weke erkekê jî pêşeme de yani. Ez bêjim vê hêlî da jî şqa armanca vê mehrîcanê pananî sevî esasî ye. Me got rastî ji alî jinin Kurd da jî yani piranî tiştê ku jiyan kirine rastî me şoreşekî derbas kir em şoreşekî jiyan dikin. Ji bo wê ku tiştê ku şoreşê da hatî jiyan kirin rastî jî pêşengiya hem aliyê civakî da ez dikarim vêjim aliyê hunerê da jî yani piranî aliyê jina da pêşengî tê kirin. Ez bawarim aliyê sînemayê da jî yani. Niha em lê mêze bikin ê ku ket dide yê ku pêşengî dike yê ku rastî dikarin nazikbûna hunerê hê baştir binin bi ser ziman jinin yani. Ji bo ez bêjim em hemû dest bidin destê hevdû em bikan rastî xwedî keda xwe derkevine yani. Gelekî ciya da jî ez dikarim bêjim keda jinê pir bi se zêde wisa nayê dîtin yani ez dikarim bêjim ji bo ji derve ev pir yanî tê pêşiya me da. Ji bo ez bêjim em çiqa rengê xwe zêde bikin tevrengbûna xwe em tevlîbûna xwe vê festîvalê bidin çêkirin. Ê ji bo me bi vê gavekî baştir yani ji bo jin ez dikarim bêjim me. Xwe festîvala me ji niha da me dest pê kiriye ê ku serlêdana xwe dikine ê ku kirine ê ku dixwazî bikî jî serlêdan niha vekiriye. Ji 25 meha pênca heya Sûhiyekê ve yani. Yê Gulanê de vekirîbû yê berdewam bike yani. Lê resmî festîval 25 meha Gulanê heta Sûhiyekê ve 5 rojan. Yê gelekî navan da yê ev mehrîcan were çêkirin. Lê me got heta niha bername me tam zelal nebiye dema zelal bibe yê mesela kîja kantona yê piranî bê nîşandan ê wê deme zelaltir bibe.